Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim kampa Domîz li cem leystikvana taekwondo ya serkeftî Stêra Mihemed Reşîd. Stêra dem baş. Em dixwazin tu ji me re behsa hestên xwe, şiûra xwe bikî dema ku te asta yekemîn li ser Iraqê û Herêma Kurdistanê di warê xwe de aniye. Hestên te çi bûn? Ehlen ser çava hûn bi xêr hatin. Taban saet xweş inu telefona me kir û taban spasiya Hizba Demokratî Kurdistanê Sûriya jî dikim duhî li mala me bît mala me bîn inu ez ez xelat kirim. Taban hestekî gelek xweş e ku keça Kurd li ser astayê Iraqê ewel derkeve inu çeka gelek mezin e ji min re jî û ji aîleta min re jî û ji muderbê min re jî û ji her kesî nêzîkê min re. Inu şiûrekî nayê wesifkirin. Taban saeta mamostayê min xweş ku bi min re tabîn heta ez gihatime vê astê û saeta malbata min jê xweş inu ku bi min re bîn heta ez gihatim vê mistewayê. Belê. Tu tu çawa gihîştê vê mistewayê Stêra? Yanî rojê çend demijmêran te rahînan didît? Te rahînana xwe berdewam dikir? Taban taban ev zû ve ez dileyîzim ji 2016 ve ez dileyîzim. Bes ku ez îsbu'ê sê roje dileyîzim bes ku butûlet nîzîk dibin teqrîben her roj dileyîzin. Ji xwe ku ez ne mesela ne zabit bê rojê du derba sê derba em rojê de dileyîstan û ev butûla ku ava çûyî ser asta Iraqê ku ez yekemîn derketim butûleka ne adî bû. Teqrîben di rojê sê derba ez dileyîstam û gelek min te'b dît û tiştekî bi sanahî nehat min dest xwe ve nayîn. Her tişt bi te'bayekî tê. Di di xulê de çend kes beşdar bûn Stêra? Li ser asta Iraqê. Teqrîben 600 lab beşdar bûbûn û 62 nadî beşdar bibîn yanî ser mistewa Iraqê gelek baş bûn ku ke keçika Kurd muşareke kiribû. Belê. Wekî din tu dixwînî tu pola çendê yê Stêra? Belê ez dixwînim pola nehêm elhemdullah. Baş e hêviyên te çi ne Stêra? Tu dixwazî yanî piştî ku te yekem li ser asta Iraqê û Herêma Kurdistanê anî li ser asta cîhanî hêviyên te çi ne? Taban ez her kesekî ku yekemîn ser asta Iraqê derketiye û dixwaze hê bêhtir pêşkeftî bê meselen butolatê xaricî yani min bişarikîne leno li vir li cem me dem gelek kêm e û ku dem heba meselen ne ji min tenê gelek hene bes ti dema wî niha elhemdulillah wedayê me xweş ez dikarim meselen çûm vê butolê beşdar bibim bes ji xêrî min nikare beşdar bibe. Yani astengî astengî têne pêşiya we. Çawa? Astengî zehmetî têne pêşiya we. Taban gelek û meşakil Mesela ji aliyê malbata ve û ji aliyê mesrûfê ve jî rastî û arîkarî ebeden nîne. Ez niha ku min muşareke jî kir, min ser navê Nadiya Efratên Duhok muşareke kir. Rastî saeta mamoste Ehmed Doskî jî xweş ku wî arîkariya min kir heta min karî ez vê butolê beşdar bibim. Belê. Gelek spas Stêra Mihemed Reşîd ji Kampa Domîz lîstikvana Taekwondo ku li ser asta Iraqê yekemîn aniye gelek spas ji bo beşdarbûna te û hêviya serkeftinê ji te re dixwazin.